ده آلیکاریین خواردنê û yên pizîşkî derbasî bajarê Madayayê bûn. Lêbelê ew alîkarî li gor ku hikûmeta Sûriya ya demkî dibêje tinê têra 15 rojan dike. û ne wek ku berpirsê şaxa Sûriya navdewletî ragihandî ku ew alîkarî têra mihekî dike. Bi derbasbûna alîkariyan rewşa bajarê Madaya bêhtir berçav bû û hat eşkerekirin ji tevahiya cîhanê re û bi taybetî dema ku Bakir Grîzik berdevkî Komîteya Şaxa Sûriya Navdewletî dibêje dema derbasî Madayayê bû zarokek biçûk berev hat û jê re got we xwarin ji me re aniye. Bakir Grîzik dibêje min ev rûda bi cavê xwe dît û ew yek tekez dike ku bi dihan kes ji birçîbûnê jiyana xwe ji dest dane. Her di vê derbarê de tîmên pizîşkî yên xûcehî li bajarê Madaya dibêjin 67 kes jiyana xwe ji dest dane bi sedema birçîbûnê û nebûna dermanan û serbar dikin ku 400 kes li bajarê Madaya pêwîstiya wan bi xestexaneyê heye û divê ji bajêr bên derxistin. Ji aliyê xwe ve rêxistina tenduristî ya cîhanî bang li Beşar el Esed dike ku bihêlin tîmên wan yên pizîşkî derbasî Madayayê bibin û li ser vê mijarê Elizabeth Hof seroka rêxistina tenduristî ya cîhanî dibêje ew duh derbasî Madayayê bû û bi dîtina wê divê tîmên pizîşkî derbasî malên Madayayê yek bi yek bibin û li ser rewşa wan çavdêr bin. Her li ser rewşa Madaya û karesata mirovî ya ku di encama dorpêçkirina Esed li bajarê de bi dihan welatî ji birçîbûnê jiyana xwe ji dest dayîn, Encumena Ewlehî ya Navdewletî îro civînek li dar xist û rewşa Madaya gotûbêj kir û ji aliyê xwe ve samansa Pawro Balyoza Amerîka li dev netewên yekgirtî di wê civînê de dorpêçkirina Esed ji bajarê Madayayê bi kiryarên hov û wehşî pezin kir û ew yek şermezar kir û got Esed welatiyan heldibjêre di navbera birçîbûnê û îstislamê de û ew yek tawana cengî ye di derbarê welatiyên sivîl de. Ji aliyê xwe ve nûnerê rejîma Esed Beşar el Ceferî li dev netewên yekgirtî ew axaftinên samansa Power red kir û got tu rewşên birçîbûnê li Madaya tune ye û ti kes ji birçîbûnê nemiriye û nenaliye. Bawer her wiha di civînê de tekezî li ser pêşkêşkirina alîkariyan ji bo Madaya û Kefriya û Fuayê kir û got divê alîkarî ji wan re herin û bigihên destê wan. Zêd Hesen, Ark.